Dem xoş bin hevalên hêja. Di vê vîdeoyê de ez ê di derbarê têgeha enerjiyayê de hinek zanînên Kurd raberî wê hêjayan bikim ku ev têgih di felsefeya yewnana kevnare û bi taybetî jî di felsefeya Arîstotelesê felîzofê navdar de gelekî hatiye bikaranîn. Enerjiya di felsefeya Arîstotelesê felîzof de di wateya tarzê hebûna tiştekê ku xwediyê cewher, kiryar û hişê Xwedê ye. Hêza ku ya potansiyel e, vediguherîne a aktûel, karweriya xweverû, heyîna ku ji bo potansiyelîteyê û ji hêza veşartî bi temamî bêpar e. Arîstoteles gotiye ku gerdûn ezelî û ebedî ye û di gerdûnê de lazim e hêzekê yekem a neliv ku tev digerîne jî hebe. Berê vê hêzê ne li tu hêlê ye û ew heyîn aktualîteya xweverû ye, karweriya xweverû û enerjiya ye. Ji ber ku karveriya xweverû ye ne hêneke maddî ye. Lewre madde nîşana guherîn, potansiyelîte û bizavê ye. Dem